Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmaîn. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Temaşevan hêja. Selama Xuda, rehmeta Xuda, bereketa Xuda, af û mexfireta Xuda li ser me û li ser we û li ser ehlê we û li ser temamê musulmana bê. Xudayê Teala me bigerîne ji qenca, me bigerîne hevalê qenca inşaallahu Teala. Belê em ji bername hedîsê Resûl aleyhissalatu vesselam em sohbetê xwe didomênin. Careke dî em we di huzûra hevdû de ne. Em ji van sohbetê hanêkê bi hev re inşaallah em ê îstîfade bikin. Xweda me bigerin ji wan kesê ku ji van heqîqetê hanêkê guhdarî dikin, guhê xwe didinê, jê îstîfade dikin û teblîga van heqîqeta ji der û dorê xwe re jî dikin. An Ziyadin qale semi'tu el-Mughirata Ziyad Xwedê je razî bê dibê min seh kir ji Mughire radîbûna Xuda lê bê yeqûlu in kana an-nabiyyu leyequmu ew liyusalliye hatta terime qedemahu ew saqahu feyekulu lehu feyuqalu lehu feyekulu efela ekunu abden şekura. Belê. Dibê Pêxemberê Xuda aleyhissalatu vesselam piyê wî ya mubarek weya tedî em dibê paq ev piyê mirov heta bi jorê dibê heta ku diwerimî çi dikir Pêxemberê Xuda limêj dikir. Wisa ser piyê xwe dima û dima û dima tedî hinga ku mirov zehf ser piya disekinê Piyê mirov diwerimin. Gelek car mesela hinga mirov dikeve riyê dûvdirêj da, di ereba da, ji rûniştin jî ji bo ku piyê mirov xwîn rehet dewrdayîm nake, piyê mirov diwerimin. Ne wisa yani mirov digel mirov rûniştiye jî. Îca pêxemberê Xuda li piya dima. Li piya dima mesela em bêjin huzûra Xuda da li mêj dikir û nedixwest ji huzûra Xuda derkeve zû bi zû û çi dikir xwendina wî ne weke ya me bû. Em mesela Fatihê dixwînin û sûrekekê em dixwînin û te di carekî sûrekê kin kîjan bê em wê dizanin wê em wê dixwînin ji bo em zû xwe jê xilas bikin. Pêxemberê Xuda ne wisa bû. Pêxemberê Xuda ku dikete ser li mêjê de gelê temaşevana nedixwest ku ser li mêjê derkevê. Gelek cara sehaba dibê me wisa pêxemberê Xuda di secdê de dikete ser secdê me em ditirsiyan me digot ecîbe Xudayê Teala emanetê xwe jê standiye yanî Resulê Xuda wefat kiriye hew qadûr dirêj dibû. Yani mesela kengî mirovê tiştekî wisa düşünce bike yekî direx mirov de serê xwe deynê erdê û nerakir û nerakir û nerakir hat bê evana bû çi yani muhtemelen tiştek hate serê vî na. Yani pêxemberê Xuda Secdê wî bi wî şeklî bûn, qiyama wî bi wî şeklî bû, rukûê wî bi wî şeklî bûn, xwendina wî nakê bi wî şeklî bû gelê misilmana. Çunku ew bi Xuda re ew kî dikir, tekellum dikir. Huzûra Xuda de bû. Di en cihê nêzîk de bi Xuda re em bêjin çi dikir? Îbadet dikir ji Xuda re. Vêca dibê pêxemberê Xuda Hinga ku vî şeklî li mêj dikir hingî şipiya dima di xwendina xwe de û piyê wî nakê mubarek çokê wî yê mubarek dibê diwerimîn. Yani vêga ez tefekur dikim ez vê hedîsê dixwînim gelo mirov çiqasî bimênê wê piyê mirov biwerimin. Yani mirov çiqasî şipiya bimênê wisa bê hereket wê piyê mirov biwerimin. Yani bi hindikayî ez dibê ancak mirov saetekî bimêne heta ku bi vî şeklî tiştekî wisa çê bibe. Belkî zêdetir jî. Aîce dibê ji pêxember re dihate gotin ya Resulê Xweda tu di îbadetê xwe de di limêjê xwe de wisa wekî dikê heta ku yani hûn rehetsiz dibin heta hûn piyê we mubarek diwerimê laşê we diwerimê yani ji pêxemberê Xweda re endîşe dikirin ber pêxemberê Xweda diketin ku tiştek were serê wî nakin. Dixwestin pêxember ji nav wan nakê derkevê. Hinga ku wisa digotin ewî çi digot efela ekunu abdan şekura. Ma qey ez jî nebim ebdekî şakir ji Xwedê re. Hûn wilo dibêjin de Rabbê min hewqa nimet li min kirina, hewqa fedl û kerem bi min re kiriya, hewqa ihsan li min kiriya, hewqa qencî bi min re kiriya. Yani çawa ez rabim herme huzûra wî Rabbî û heme wê ka çend deqa de ez ez ji huzûra wî derkevim. Yekî ku hewqa qencî mirov kiribê çilo mirov zûka yanî mirov hemen herê huzûra wî û derkeve. Îca vanê ku naçin huzûra wî bila ew ji xwe bitirsin îca. Vanê ku limêj nakin û îbadet nakin û ba em ne musulman in qey dibê. Îca ka ew ê çawa bin? Na qelbê min paqij a. Yanî evê ku limêj dikin em ji hemiya ji geleka ji wanakî em çêtir in. Hiç olmazsa qelbê me paqij a. Hiç olmazsa nizam çi ye. Yanî şeytan bi vî şeklî wî dixapînê tabî. Pêxemberê Xweda qelbî jî her kesî paqijtir bû ama Pêxemberê Xweda ji te bi vî şeklî li mêj dikir. Hûn ê çi bêjin ji vê re? Haşa qey Pêxemberê Xweda ji bo ku qelbî ne paqij bû ji bo ku qe paqij bike hew qad û dirêj dikir. Nexêr. Ji bo ku qelbê wî paqij bû hew qad û dirêj dikir. Ji xwe yê ku qelbê wan ne paqij e naçin huzûra Xweda. Ji belê Pêxemberê Xweda bû şekî digot ma qey ez nebim evdekî şakir. Nimetê Xweda çi qal ser mirov zêde bibin gereka şukurê mirov jî hemdê mirov jî hewqa zêde bibê. Mana wê ev e. Ji bo ku ew bû pêxemberê Xweda. Daha zêdetir meqamê wî li ba Xweda bi qîmettir bû, bestir bû jê her kesî. Ê halî li îbadetê wî, şukurê wî jî jê her kesî zehftir bû, zêdetir bû. Lê belê nimetê Xweda li me jî ne hindik in gelê temaşevan e. Em nebêjin madem ew pêxember bû ji bo wî qasî wî hewqa îbadet dikir. Çunku maqamê wî bilind bû Xweda zehf nimet lê kiribûn. Ma gelo çi li me kiriye heta ku em wisa îbadet bikin? Ma em ê wisa bêjin. Nexêr, deka ca em ê xwe bihijmêrin. Xwedê çi nedaye ma? Ev tiştê ku Xwedê daye ma. Gelo hinga ku em fiyetekî qîmetekî jê re tayin bikin em ê karibin çilo qîmetekî jê re tayin bikin? Kê karê tayin bike? Û di domê kes nizane heta kengî jî wê bidomin ev nimetê hanêkî. Ê em jî li gor nimetê xwe em ji masa şikurê xwe bikin. Suneta pêxember vî şeklî yanî di vir de pêxemberê xwe de vê rê nîşanî me didê. Ne ji bo xwe tenê aslında ev dersek bû dida me. Yanî digot çi? Efela ekûnu ebden şekûra. Ma ez jî nebim ebdekî şakir. Mana wê çi ye? Yanî gerek e insan di muqabilê nimetê Xweda de şikurê Xweda bike. Muqabilê qenciyê Xweda de gerek e ne nankor bê. Çi bike? Îbadet bike. Şikir îbadet e. Bi bedena şikir, şikurê bedenê îbadet e. Şikurê mal ku mirov wî malê di helalî de bidê hevdû û di riyê helal de xerc bike, tiştê ku Xwedê pê razî ye mirov bi wî şeklê xerc bike wî malê. Şikurê ewlada ku mirov wa ewlada bi temamî li gor emr û nehiyê Xweda terbiya wa vî şeklî bidê. Mirova bi edeba Îslamê mirova mezin bike. Her tiştekî şikurê wî ji wî ya, ji cinsê wî tiştî ya. Îca pêxemberê Xweda beden şikurê wê bedenê bû şeklê îbadet dûvdirêj dikir. Ew nimetê ku Xweda lê kiribûn yanî wê çilo heqê van nimeta bitê. Ew jî digot çiqa ez bikim ez gerek ez zehftir bikim çimku nimetê Xweda bê hed û bê hîsab e. Ji me re jî wisa ye gelê temaşevana. Çawa em li mêj nakin? Çawa em li mêj nekin? Em ê çilo hesab bidine Xwedê? Hinga ku Xwedayê Teala van nimeta li ser me bijmêrê bê ka şikurê ta? Ka îbadetê ta? Te di muqabilê van nimetê hanêkê de te çi anî? Te çi kir? Em ê çi bêjin? Hele bide ku em bi van nimeta jî heramiya bikin, em guneha bikin, em zulmê bikin, em bêemriya Xwedê bikin. Hingê em ê çi hesab bidine Xweda gelê Musulmanan? Hêzê Xwedayê Teala dibê leqed kane lekum fî Rasûlîllahî uswetun hesenetun. Di pêxemberê Xweda de ji we re mîsalê xweşik hene. Wî ji xwe re bêxin mîsal. Îbadetê wî ji xwe re bêxin mîsal. Exlaqê wî ji xwe re bêxin örnek. Heyata wî ji xwe re bêxin örnek. Aîle heyatiya wî ji xwe re bêxin örnek. Ticaret exlaqê wî ji xwe re bêxin örnek. Yanî her halê wî nake. Meyzênin ew çilo bû, hûn wilo bin. Xwe weke wî bikin. Mana ayetê eva nake. Deka îca meyzê em li îbadetê pêxember meyzênin. Çilo li mêj dikir? Çilo şikrê Xuda dikir? Çilo îbadet ji Xuda re dikir? Em îro behsa wê nake dikin. Di va tiştê hemiya yani zimana dikar va tişta bijmêrê. Em ê çilo şikir bikin? Ew ê wilo dikir, ez pêxember îmanan pêxember heye. Hê de heye de pêxember çilo dikir? Hadi o zaman weke pêxember bika. Nexêr. Heta em weke pêxemberê xwe nekin, yanî em di xeletiyê de ne gelê temaşevana. Berî qasî zaten sebebê sohbetê me jî ev in. Em pêxemberê xwe nas bikin. Em ji zimanî mubarek va tiştê hanêkê hîn bibin, dînê xwe nas bikin. Em ji heyata wî nake, ji îbadetê wî, ji exlaqê wî ku ji me re hatiye gotin heta îro. Em vanakê hîn bibin ji bo ku em xwe wisa lê bikin. Yoksa ne ku em sadece ilmekî me çê bibe û em bûyînakê forsa xwe li xelqê bikin. Belê. Pêxemberê Xweda wisa digot, ma ez jî nebim ebdekî şakir. Madem Xwedê hewqa nimet li min kiriye, wezîfa min jî ew e ku ez jî li wê gorê şikurê xwe zêde bikim. Xwedê qencî bi me kiriye, em jî gereke şikurê xwe zêde bikin. Sihet dabê me, şikurê me gereke zêde bê. Ewlad dabine me, şikurê me zêdetir bê. Eqil dabê me, şikurê me wê gorê zêde bibê. Em zengîntir dibin, îbadetê me kêm dibe, îbadetê me xilas dibe. Tezat e. An Ebi Hureyre qale, qale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Men la yeşkurin nase la yeşkurillaha. Peygamberê Xuda gotiye, kesê şukrê insana neke, şukrê Xuda jî nake. Yani te dît muqabilê qenciyekî de mirov qîmetê qenciyê zanibê, wezîfa xwe mirov bike. Însanekî ku mesela mirov qencî jê dît, mirov feyde jê dîtibe gereke mirov qedrê qenciya wî zanibê. Wî însanî mirov nas bike, ji wî însanî ku qenc bê tabî mirov çi bike jê hez bike. Bizanibê ku wî însanî feydek daye mirov. Weke ku tu feydayî nedabê mirov, mirov pê re muamele bike nankorî ye. Ê ku vêna neke ji insana re ji Xwedê re jî nake. Çünkü insan ber çavê mirov mirov daha zêdetir dibînê, mirov ji wa şerm dike, tiştê ku me bi çava dibînê. Mesela dê û bavê mirov temamê emrê xwe ji mirov re musexer dikin. Ji zarokîtiya mirov heta ku mirov yanî sax e li ba wan nake weye ew sax in, xizmeta mirov dikin dê û bavê mirov. Ji bo mezinatiya mirov tiştê ku ji destê wa tê dikin. Tiştê ku ji xwe re nakin ji mirov re dikin. Ê ku mirov qedrê va dê û bava nizanibê, qîmetê wana kê negirê, hurmeta wana kê nekê, bi destê wana negirê, xizmeta wana kê nekê, mirov ya Xwedê jî nakê. Ne wisa ye. Kî îro wisa ye. Yanî ê ku vêna nakin ji Xwedê re jî nakin. Qet ciyê dê û bavê xwe gerek em ji bîr nekin. Ew dê û bavê ku bûne sebebê çineyî çêbûna me. Ew dê û bavê özellikle dayîk ku di zikê xwe de neh meha em hilgirtina. Neh meha. Yanî me ji xwarina wê ji vexwarina wê nakê me îstîfade kiriya. Em hatine dinyayê, em ji milê wê na neketine heta emrekî. Heta ku em mezin bûne, şefqeta wê, merhemeta wê ji me kêm nebûye. Em bûne xwedî ewlad jî dîsa eynî weke zarokekî piçûçik dîsa şefqet û merhemet li me kiriye. Xizmet ji me re kiriye. Em çi dikin? Em tên emrekî dibê ma te çi kiriye? Em ê çilo hesabê va tişta bidine Xwedê? Ku em şikrê dê û bavê xwe nekin, em ê çilo şikrê Xwedê bikin? Hakeza dor û dorê mirov, dost û ehbabê mirov, ku qenciya we gihatê mirov, maddî dibê, manewî dibê. Hînga mirov qîmetê va tiştê hanê kên zan bê çê dibê, gerek Misliman ne nankor bê. Qîmetê mesela tê meyzênê xizmetekî je kê re dikê, gerek wê xizmeta wî nakê tu ji bîr nekê, tu bibînê. Di en ufaq eştir bi xeta kî de trabê piyê xwe li wê qasê bixê bavê jî evana nankoriyê gelê Mislimanan. Bi vî qasî Pêxemberê Xweda dixwaze ku em şikurê hev jî bikin. Lewra bi vê nake mehebet çêdibe, yekîtî çêdibe, hejêkirin çêdibe. Nankorî tefrîqe ye. Exlaqê nankoriyê ku di mirov de hebe, mirov li hember Rabbê xwe jî mirov nankor e. Bi vî qasî Pêxemberê Xweda dibêje, yê ku şikurê insana neke, şikurê Xweda jî nake. Ölçüya vî tiştê anê ki ev e. An Cabirin anin Nebî sallallahu aleyhi ve sellem kale Men ebla belaen fezekerehu feqed şekerehu ve in ketemehu feqed keferehu. Tedê ve ku yê ku şikurê insana nake şikurê Xweda jî nake. Şikurê insana çilo ye? Mesela hinga ji insanekî qenciyek gihate mirov, insanekî qenciyekî mirov kir, mirov wî qenciya wî nake gava mirov bêjê, mirov neveşêrê. Wala filan kes filan rojê li filan derê ev qenciya hanêkê bi min kir. İşte firavînekî da min. Ve eşter bin filan tişt ji min re kirî. Wala hele özellikle enga ez tengayî de min destê xwe arîkariya destê arîkariyê dirêjî bal min vekir. Vê kir, vê kir, vê kir mirov bêjê. Gava mirov bêjê mirov şikurê wî dike. Lê gava ku mirov veşêrê ev nankoriya. Yekî qencî bi te kiriye, bir sürü qencî bi te kirina ti. Zaten di muqabilê wî nakê de tu wê hurmetê nîşan nadê, bîne tu eşkere jî nakî. Weke ku kesî tiştek ji te re nekiribê. Hala îca vanê ku dikin bê ma te çi ji min re kiriye? Neûzû bîllah. Ev nankoriyeke mezin e ji xwe. Ev înkara nîmeta ye. Îca Pêxemberê Xweda dibêje, dibê hînga ku yekî qenciyeke wî gihata we, hûn wê qenciya wî bêjin, wala filan kes Xwedê jê razî bê, filan derê filan qenciya hinekê bi min kir. Gava we eşkere kir, we çi kir? We şukrê wî însanî bi cî anî. We în ketemehu feqed keferehu. Ama hinga hûn veşêrin, we çi kir? We şukrê wî nakê red kiriye. We teşekur wezîfa xwe şukrê we bi cî neaniye, we înkar kiriye. An Ebi Hureyre an Nebî sallallahu aleyhi ve sellem ha berî vê jî mesela di muqabilê nimetê Xuda de. Cemê çilo nimetê Xuda em ê bêjin em ê eşkere bikin. Elî Welî çi kir qencî min kir min got wela filan kes ev da min ev da min ev da min Xwedê jê razî bê û mirov ba xwe jî zanibê. Lê ya Xuda mesela carna Xwedayê Teala zengîniyê dê mirov weke feqîra mirov heyata xwe dimeşînê. Hesta ev jî ketma nimetê Xuda ya. Perê te hene, tu zengîn î, halê te xweş e ama weke feqîra tu heyata xwe dimeşînê. Weke ku tune bin tu hereket dikî. Evana jî tiştekî xelet e. Zengîn e jî çi dike? Gerhokîtiyê dike. Gelek ji van gerhoka tu meyzênê pey mirina wana kira serweta wa derdikeve. Dina televîzyona vir de wir de dibe filan kes otêla wî hebû, filan kes nizam ereba wî hebû, filan kes nizam çend xaniyê wî, çend dayîrê wî hebûn. Ama te lê dimeyze heta ku mir jî li sikaka destê xwe li ber xelqê ve dikir. Yanî Xwedê nedaye min ka hûn bidine min. Nimetê Xuda înkar dikirin, nimetê xelqê jî înkar dikirin. Ev nankorî ye ha. Xwedê Teala hesabê va tişta pirsê. Ji ber wê qasî ku Xwedê zengîniyekî dabê mirov, Xwedê dixwaze eserê wê zengîniyê di ebdê xwe de bibînê. Bê çilo însanekî hinga ku qenciyekî bi mirov kir, mirov eşkere bikê, layiqa ku mirov eşkere bikê, bê wela filan kes filan qencî bi min kir. Xwedê jê razî bê. Ê Xweda jî mirovê di heyata xwe de bibîne. Yani mesela çilo ne ku mirov hemî kil xwe xerç bike. Hinga halê mirov xweş bû pê de, înfaqa mirov zêde bibe. Em ê ev şikrê wê ya. Mirov zengîn bû, meaşê mirov zêde bû, mirov jî sedeqê xwe zêde bike. Dibêje ê qarşî wela Xwedê nimetê xwe li min zêde kiriye ve ez jî qenciya xwe zêde dikim. Yani mirov îbadetê xwe malî zêde bike. Mirov zekata xwe li wê gorê zêde bidê. Mirov fitrê xwe li wê gorê zêde bidê. Mirov înfaqê xwe, sedeqê xwe li wê gorê zêde bike. Ha şukurê nimetê Xuda ev elametê ku mo şukur dike. Lê belê hînga ku dabê jî mesela. Mêrik meaşê wî nake heta niha 5 milyar bû, vêga bi hindikayî bûya 8 milyar, 10 milyar. Hînga ku tu balê xeber didê weke ku dîsa tiştek nebûyî çi dike? Û hijmêrê yanî kazênê hindik maye ku tu rabê çend quruşa bê xeberî ka wî da. Nabêjî ya wela hemd ji Xuda re bê. Rast e. Wela heta niha hev qas bû min hev qa qencî dikir lê belê ji vê gav pê ve Xudayê Teala madem ev nîmetê hal min zêde kiriya lazim e ez vî nîmetê hanêkê eşkere bikim ez jî wî wextî ez ji te re bêjim sedeqê xwe zêde dikim, zekata xwe zêde dikim, înfaqa xwe zêde dikim, xêr û xêratê xwe zêde dikim. Ev ji bo ku ez îfade bikim ku Xuda nîmetî li ser min zêde bûne. Şukrê min jî zêde bûye. Beriya hingî ez ji te re bêjim 5 milyar meaşê min hebû. Di muqabilê wî nake de şukrê wî nake min mesela em bêjim 100 wereqa min xêr dida. Îro meaşê min bûye 10 milyar ez jî şukr olarak vê nake çi bikim zêde bikim. Bêxme mîsalan diyar min ke 500 wereqa. Ev halê hanêkê îfadekirina nimeta ya, îfadekirina şukrê Xuda ya, bi cî anîna şukrê Xuda ya. Ji însanekî jî ev qencî hanêkê werin, wela ez ba filan kes û dişixulim, Xwedê mêrik heta na hev qas da min lê vêga pê ve jî meaşê min xistiye hev qas. Ne ku sadece mirov bêje ew qardeşim ew ka em dişixulin jî boş e. Ya çi hebê wêna bêje. Ya çunku zitê wêna nankoriya. Zitê wêna kê ku tu va qencî hanêkê nabêjî, zitê wêna kê çi ye? Ketma nimeta ye yanî. Veşartina nimeta ye Xwedayê Teala ji vî exlaqê hez nake. Gereka gava mirov baş bibe elhemdulillah em baş. Yani mesela em hatine halekî wisa exlaqekî wisa bi me ketiye. Halê me çi qas jî xweş bi gava yekî dika durum çi ye? Nabê hemd ji Xweda re bê, şikur ji Xweda re bê wela. Xweş e elhemdulillah. Erê berê belkî tengayî bû jî lê belê vêga xweştir bûya. Ema hîç basa yanî sihet Xwedê daye me, afiyet daye me, em bêjin filan tiştê me heye, filan tiştê me heye. Yanî hemd ji Xweda re bê. Em şikurê Xweda dikin, xweş e, înşallah Xweda Teala zêdetir jî bike. Zaten hînga ku mirov vê îfade dike Xwedê jî nîmetê xwe zêde dike. Dibê madem ebdê min îtîraf dike nîmetê min, hebûna nîmetê min naveşêrê wî wextê zê zehftir lê bikim. Lê belê hînga ku mirov ketim dike Xwedayê Teala jî mirov qut dike. Ji xwe dibê ez çiqa bidimê de jî zaten nankor e. Wî wextê em jî nadinê de. Dibê ku Xwedayê Teala vî şeklî mirov aciz bibe, vê li mirov bike. Ama êma ji me re bûye exlaq, çiqa hebe jî em dibê welah tune ye. Welah tune ye, welah çê nabe, welah îş nabe, welah îş nabe. Heyra ka tiştê ku dibê bêje qena en az elhemdê Xwedê bike, şikurê Xwedê bike ji bo ku Xwedê zehftir bidê. Ca ev exlaqê henekê nexweş in. An Ebi Hureyre an el-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem qale Et-ta'imu şakiru bi menzileti saimi sabiri. Yani ehemmiyeta şükürkirinê ku mirov şükürê insana bê jî ê Xwedê jî bê mirov şükür bike. Yani mirov qîmetê wî nimetî neveşêrê ser wê nakiye gelî temaşevana. Dibê wan kesê ku dixwin û şükür dikin. Meqamê wa weke meqamê wanê ku rojî digirin û sebir dikin. Yanî te dîn mirov rojî bigirê û mirov ser rojiya xwe sebir bike mukafata wê li ba Xweda mezin e. Mukafata vê çi bê? Wanê ku dixwin nimetê Xweda îstîfade dikin, dixwin, divexwin ama çi dikin? Şikur jî dikin. Ev her du însanî hanê ke menzîla wa weke hevdu ya. Ê wê wextê em ê bêjin bê made wisa ye, naxwe em jî rojî nagirin, em ê çi bikin em ê bixwin û em ê şikur bikin. Ne mana ku bi vî şeklê mirov bêjê. Bê çiqa meqamê vana kê li ba Xweda bi qîmet e, wan kesê ku dixwê lê belê şikurê Xweda jî dike, eşkere jî dike û çi dike heqê wî nîmetê bi cî jî tîne, mukafatê wa jî bi qîmet e li ba Xweda. Yani hedîs vê dersê esla didê me. Yani mêrik mesela erê dixwê divexwê belkî weke ê abid rojî nagirê rojiyê sunnet tabî ê ferz her kes mecbûr e de. Lê belê mesela çi dikê? Şukrê wan nîmeta dikê. Ji alîkî ve eşkere dikê, bi zimanê xwe hemdê xwe da dikê, ji aliyê dîtirê ve jî pê xêr û xêrata dikê. Yani şukir ew e. Şukurê bedenê, Xweda Teala bedeneke bi sihet dabê mirov, mirov wê bedenê îbadet bike, taet bike, li mêj bike, ez te re bîn rojî bigire falan filan. Mal dabê mirov, şukurê wî nake dike. Yani tedî hedîs dibe ew ê ku şukur dike. Dixwê jî û şukur dike. Çi dike? Ji wî malî bi helalî daye hevdu, jê dixwê, divexwê, li xwe dike, ez te re bêjim û li wê goriyê çi jî dike? Xêr û xêrata jî dike. Nabe wela hema ez ê tenê ez ê ewkî bikim. Bila hem ji min re bê ji xeyrî min pê ve kesek feyda wî nade kesekî ne bi vî şeklî ya. Yani hînga ku mirov şikurê Xwedê bike xêra mirov weke xêra wî kesê ku rojî digirê û sebir dike di wê meqamê de gereke em jî li wê goriyê şikurê Xweda ji bêr nekin nîmetê Xweda gava da ma em wiha nîmeta bi bîra xwe bînin ku ew nîmet Xwedê dana, lazim e weke razîbûna Xwedê di çi de bê, bi wî şeklê em bi wan nîmetan re muamele bikin. Belê, gelî temaşevana, hedîsekî dîtirê, An Ebî Hureyrete, qale qale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ser mesela zikir îca. Zikrê Xweda, Îza merartum bi riyadil cennetî ferte'û Pêxemberê Xweda gotiye gava ku win gava ku win di bexçê cennetê de win derbas bûn ji wan nimetê bexçê cennetê îstîfade bikin. Gava win di nav bexçê cennetê de çûn ji wan nimeta îstîfade bikin, bixwin vexwin. Qultu ya Resulallah Gom got ya Resulê Xweda we ma riyadul cennetî Baxçê cennetê çi ne? Baxçê cennetê çi ne? Qale el mesacidu Got mizgeft in. Ax ax em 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 roj bi roja dîtirê em ji van nimetê hanêkê xwe mehrûm dihêlin temaşe van hêja. Pêxemberê Xweda got baxçê cennetê di dinyayê de çi ne? Gava ku di nava baxçê cennetê de derbas bûn, heta ew nikaribin ji wa îstîfade bikin. Yanî te hînga mo di nav baxçekî de herê movê çi bike? Her şeklê fêkî tê de hebe û xwediyê wî nake jî gotibê ji xwe re bixwin, heta ew nikarin ji xwe re. Çi qa hûn karibin bixwin û ji xwe re bibine malê û bi vê xwarin û vexwarina mirov miho zanibê ku keyfxweş dibê. Mirov jî bi rehetî mirov ji xwe re kevê nav dil gor dilê xwe movê xwe û movê vexwê heta mirov ji xwe re neka bê malê wisa bê çilo ev mirovê nakê dikê. Pêxemberê Xweda dibê gava hûn di nav baxçê cennetê de çûn jê bixwin heta hûn kar bin. Gotin ya Resulê Xweda mana vê çi yani tu wisa dibêjê baxçê cennetê çi ye li dinyayê? Got baxçê cennetê mizgeft in, mizgeft camî ne. Ya camî ne. Got we mer ret'u ya Resulallah tamam camî ne va bû baxça. Îca xwarin û vexwarina wê çi ya ku em jê îstîfade bikin? Qale subhanallahi welhamdulillahi ve la ilahe illallah wallahu ekber. Ev nimetê cennetê ne. Weke wî baxçê ku fêkî her şeklê fêkî tê de hebê û biro herê jê bixwê û vexwê. Got herne camiya û di camiya de zikir bikin. Subhanallah bêjin, elhamdulillah bêjin, la ilahe illallah bêjin, Allahu ekber bêjin. Gava hûn vê nakê bikin, yanî hûn di camiya de wextê xwe derbas bikin, çiqa hûn tê de dûvdirêj bimênin û hûn va zikirê hanêkê bikin û vî taet û îbadetê hanêkê bikin û şukurê Xweda bikin, weke wî kesê ku di nav bexçê cennetê de çûye û heta jê tê jê dixwê, ha ev jî weke wê nake. Hewqa ew çilo nîmet bê ev jî nîmet e. Em jî xwe ji camiya dûr dikin. Em jî xwe ji va bexçê hanêkê dûr dikin. Em berê xwe ser wa dizîvirênin. Em li malê dirûnin û em naçin nava bexçê hanêkê. Em eşter bi xwe em diçin û em zûka derdikevin. Xwezî em ne wisa bin. Ya Rabbî tu me bigerîne ji wan kesê ku dikevine baxçê cennetê de. Yanî diçine cenneta, diçine camiyê mala Xweda û di camiya de îbadet dikin û limêj dikin û Quranê dixwînin û zikrê Xweda dikin û wilo dikin û û dawa xwe tije xêr û xêrat dikin, tije nîmet dikin û diçine mala xwe. Gelî temaşevana ev tiştê hanê zehf muhim in. İnşallah bernamê pêşiya me da ser va xusê hanê ke me hinekî dî jî berfere bisekinin. Lê belê vêga ji bo ku wextê me temam bû heta bernamekî dî em tev de bimênin xêr û xweşiyê de. Xwedayê Teala ji we hemiya razî bê. Xweda me bigerîne ji wan kesê ku dixwînin, guhdarê dikin û jê îstîfade dikin û teblîxa wê nakê dikin. Belê. Wa axiru da'wana elhamdulillah rabbil alemîn ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Tev de bimênin xêr û xweşiyê de. Selam û rehmet û bereketa Xweda li ser we û ehlê we bê inşallah.